Guhdarên ezîz, guhdarê bernamaya Radyo Ûriya Teze pêşkêşî dengbêja Kurd daye bi nav û deng Fatima Îsa bikin. Fatima Îsa. Evo dengê wê bû ve bihîstra digdarê delal. Dengek zîz û zengil. Awazê wî weke kaniya temiz ji belekiya ji çiyayê bilind dinisile û tê û remeke xweş dide zargotina me. Ev jineke kurd bû û xwedî dengekî taybet bû. Çendekî pêş de siyamîn salvegera wefata legenda ya zargotina kurda ya gelêrî Fatima Îsa bû. Mixabin Fatima Îsa temenê 76 saliya xwe de 15 meha çileyê sala 2000 dehan ji ber nexweşiya dilî rehma Xwedê hate li ser û ev koç kir û çû dinya heq. Cinyazê wê terîma ku dijî li nava goristana Kurda hat definkirin. Fatma Îsa dengbêjeke bikir û bilindnav û jêhatî bû. Ev sala 1934 a di gundê Arazdegenê ya nehiya Aragatsê ya Ermenîstanê de ji diya xwe bûye. Zarotiya Fatma Îsa pir dijwar derbas bû. Şeş salî bû gava bavê wê çû remetê. Du sal şûnda pey bavê re diya wê jî xatirê xwe ji emir xwest. Apê Fatma Îsa bi navê Mihemedê û Sivê Elo wê û xwişka wê birine mala xwe û xwey kir. Malbeta Fatima Îsa ji êla Birûka ye, di nava êla Birûkyan de jî bera Qerqa ye. Keça Îsayê û Sivê Elo ye. Navê gundê van li ku jî êla wan rûniştî bû Yîrêz Xawan e û dikeve nêzîkî bajarê Îxdîra îro û li hember çayê Agiriyê ye. Di salên 1930 de gelek ji malbetên Kurda ji ber rejîma Stalîn tên sirgûnkirin bo Asya Navîn û Qazaxistanê. Vê serdemê de malbeta Fatima Îsa jî tê sirgûnkirin. Tevanbariya wan ev e ku pêwendiyên wan bi Kurdên Bakur re hene. Dûrê Fatima Îsa bi kurekî ji eşîra Celaliyan re yê bi navê Hemzê Sincî Baba re dizevice. Mixabin Fatima Îsa re zarok çênabin. Lê zilamê wê naxwaze hêviyê bîne ser wê. Fatima xanimeke gelek bedev û kurdewarî bûye. Bi gorgotiyan Fatima Îsa jineke bejbilind, xweş, delal, bi kofî û kiftan bû. Lê di nava civaka kurdan de edetek heye ku zarok jinekê re çênebin gere destûra zewaca mêrê xwe bide wekî bizevice. Fatima jî wisa dike û destûra zewaca mêrê xwe dide. Jina duyamîn re çar qîz û du kur çêdibin. Fatima Xanim van zarokan wek evledên xwe yên helal didît. Fatima Xanim ji biçûktayî fêrî stranbêjiyê dikir, bi saya zîn û fireseta xwe zû hîmî qilama dibû. Her wiha rojek berpirsyarê Radyo Êrîvanê ya beşa Kurdî Xelîlê Çaçan Muradovî Remetî tê gundê Hejarlûya Jêrîn ku mala apê wê Mehmedê Silo ye. Û li vî derê ji dengê Fatima Îsa gudar kir. Û pey re Fatima Îsa dawet dike bo Radyo Êrîvanê. Di vê demê de gelek stranbêjên jin yên Kurd di Radyo Êrîvanê de kilama digotin, di nava wan de Sosîka Simo, Zadîna Şekir, Belgo Qado û Tûkaza Xemo û gelekên din hebûne. Dema Xelîlê Çaçan û rêvebirên beşa Kurdî kilama Demeho gudarî dikin, zendegirtî dimînin. Lê ne tenê kilama Demeh û Temendemê de kilamên bi navê Erê Dînê, Şêro Dîno Levendo, Lolo Gede û her deme deme jî ji dengê Fatima Îsa tên qeydkirin. Bi gorî agayan ev terîk dor berê sala 1964 an e. Mixabin radyogudarên delal bes pênc kilamê vê hatine nivîsandin. Yek ji wana jî Demeho bû kîjan jî we destpêkê de bihîst. Ji bilî Radyo Êrêvanê mixabin kes dengê Fatima Îsa qeyd nekiriye. Bi saya dengê Fatima Îsa kilama Demeho di nava cemaeta me de hezkirin û begemîke pir mezin qazanc kir û kete li xezîna zorgotina cemaeta me. Lê bi heyf bi sedan kilamên Fatima Îsa nehatine qeydkirin. Fatima Îsa yek ji van seda hezar jinên Kurd e, yek nimûna zorgotina miletê me ya dewlemend mîna cewehira xwe kir û tesmîlî silsileta ciwan kir. Cî gotinê ye, Kilama Meho ku Fatima Îsa gotiye ji alî sê senarîstan ve di nava fîlmên bi nav û deng de hatiye bikaranîn. Her wiha di sala 1968 an de di fîlma Nîrangûn ya rejîsorê ermenî Edmond Ksoyan de di sala 1978 an de Di fîlma Kerî ya kîno rejîsorê kurdî Eyan Îlmaz Guneyî de di sala 1990 de di fîlma bi navê Hesret ku ji aliyê Frunzê Dewletiyan ve hatiye çêkirin. Wisa diqewime dîrokê de ji dest felekê kurdên ji êla Fatima Îsa dikevin dîsa seriya rev û bezê. Pey şerê navbera Ermenistanê û Azerbaycanê sala 1989 ku li ser Qaraboxê diqewime di vir de rewşa Kurda xirab dibe. Malbeta Fatma Îsa cara didan bi hezaran Kurdên Ermenistanê re mecbûr bû koçke here li gundê Platnîrovskê ya herêma Krasnodarê ya Rûsyayê. Li vê derê jî Fatima Xanim di xema miletê xwe de bû. Di nava şîn û şayavan de bû. Xanim Xatuna Kurmancî Welatperwereke mezin timê heyra cemaeta xwe dabû bûyar û qevmandinê Kurda dişopand. Ev gelek cara digot, Ez bi van bûyaran pir nerehet im. Qet welatek dost nîne ku alîkariya Kurda bike û bêje bes e ev zulma li ser vî miletî tê kirin. Qeweta me nagihîje van. Bila Xwedê bersîva van bide. Rojekî wê deng û duayên Kurdan bigihîjin Xwedê. Belê gudarê delal. Panzdeh meha Çileyê sala 2010 a dengbêja bi nav û deng çû ser dilovaniya Xwedê. Bona vefatbûna dengbêja navdar Fatima Îsa gelek rewşenbîrên Kurd serxweşiyê didan milet, kom û pizmamê Fatima Îsa. Ez ê niha gotineke nivîskar Doktor Tosinê Reşîd di malpereke Kurdî de pey vefatbûna Fatima Îsa nivîsîbû wara bixwînim. Di vê nivîsê de Tosinê Reşîd wiha dibêje. Xebereke nebixêriyê ji me re hat. Fatma Îsa dengbêja bi nav û deng, dengbêja hezkirî 76 salê xwe de li welatê xerîbî ji dinya ronak koç kiriye. Gotinek pêşiya heye dibêjin bi nanekî nandar nabî, bi derbekî derbdar nabî. Lê Fatma Îsa tenê bi stranekî bi ya Meho bû navdar. Hem jî çawa bû navdar? Bi strana Meho nav û dengê wê serenserê Kurdistanê belav bû. Kurdên koçber nav û dengê strana Meha û navê û dengê Fatma Îsa serenserê cîhanê belav kirin. Tosnê Reşîk çawa beşdarekî bernameya Kurdistan TV ya sala 2050 dike li bîra xwe û wiha dibêje, Program bi strana Meho dest pê bû. Dema min dengê Fatma Îsa bihîst dinya min ser û binê hev bû. Dilê min tijî bû, kela min rabû. Ji min tirê min xerîbekî xwe yê bi salan indakirî diye. Çi stran, çi deng, çi hostatî. Fatma Îsa strana Meho kire klasîk û bi xwe bi vê stranê bû klasîk. Kesên ku strana Meho distrên bila Fatma Îsa ya klasîk jî bîr nekin. Eger wek wê nikarin bistrên bila nestrên. Bi strana kêmtir ev xwe biçûk dixin. Tosinê Reşîd dinivîse. Belê gudarên delal Fatma Îsa welatperwereke mezin timê heyra cemaeta xwe de bû û zû zû digot, Ez ê her dem bi stranê xwe. Kêleka cemaeta xwe bim. Dengbêja bikir û jêhatî Fatma Îsa çû rehma Xwedê, lê deng û avazê xwe yê xweş ji me re hişt wekî gelê me jî van bibihên û kêfxweş bin. Di vê navberê de gotinekî dîrokzanekî kurd Letîfê Mehmed kete li bîra min. Bêguman baweriya min heye dema şerkurdekî pirskî kê jî hinek haş çanda gelê xwe heye kê ye Fatma Îsa vê wisa bêjin. Ev dengbêja gelîrî ye. Ev xwedana strana Meho ye. Guhdarên ezîz, we bihîst bernama pêşkêşî salvegera wefadbûna dengbêja Kurda ye bi nav û deng Fatma Îsa. Lo baro, baro. Rebeno vê stê min ê dîwarê lê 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 vê rewanê Axir de baro rebeno payze koçero bera wanê lê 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 xwe berdanê Axir. Lolo baro rebeno bigo vêspê me daye Tabî ke berfê na weleyeke lo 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 vê baranê De baro rebeno vêspê birevîne bavê mala Evdal Begê Mîrza De wekî xilas dike biran me xilas ke wekî xilas nake dîsa vêspê Me bavê nava komê lê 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 Kurdistanê De baro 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 Bê pişt mêrî lo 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 tengezaro. Lo baro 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 Lo baro rebeno vêspê boê wîranê tê semeda lo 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 dilîlîne Axê Lolo baro rebeno lê dixe rîşê reşere Poşa seblê baro gê bido lê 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 direvîne Axê. De baro rebeno vêspê birevîne bavê mala Evdal Begê Mîrza Axa De wezê bêjim Evdal Begoy wezê bextê te dame xilas kî min ê Eştê ma da bê şîka lo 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 xwe kurîne De baro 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 bê pişt mêro lo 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 tengezaro. Guhdarên ezîz veşana me îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Baros Turkiye hetanî bernamaya nû bimînin di nava xweşî û silametiyê de.